xweş be hemû guhdar û bînerên Êjgeha Bûyer FM. Îro jî em ê pêncşemê û her pêncşem em ê bi hevdû re bin, em ê dewlet û mîrnişînên Kurda yekê ji wan dewleta ji we re pêşkêş bikin. Îro jî em ê behsa dewleta Benî Enan bikin. Benî Enan yan Benî Ennas yan Benî Eyar. Vana her sî navê yek dewletê ne. Yanî kurên Enan, kurên Enas, kurên Eyar. Ewan em ê binerin bê ev dewlet dewleta kurdî yê teban kengî çêbû û çawa xilas bû û çi kirin û çi nekirin. Dewleta ev nava bi erebî hatî Portugalê me wek dewe hatî xuyakirin bi van nava. Dewleta Benî Enan yan Enaz yan Eyar di sala 991 de hat damezrandin. Kê damezrand ev dewlet, dewleta kurdî ye. Êg ev dewlet damezrandin da Mîr, cêrbê Mîr Ebûlfeteh Mihemed bin Enan. Enan a navê dewletê ji vî hatiye. Vî Enanî hatiye. Hinek dibêjin Enas, dibê çima navê wan kirine Enas, ew xelkê nav li wan kiriye, digo Xwedê giravî bizin xwedî dikirin, meşhûr bûn gelkî bi nav û deng bûn, xwedîkirina bizina, bizin bi erebî enze ye, Benî Enas navê wan lo kirin û Şerefxanê Bedlîsî dibê na Eyar çêtir e. Di kûyî de çêbû Helwan, Helwan ew jî bajarekî li Iraqê jî Helwan heye û li Kurdistana Iraqê jî Kurdistana Îranê jî Helwan heye. Di wê navê de li wir Helwan çêbû, paytexta wê bû cara yekemîn. Ana paytexta wê mîna ribê çawa dîtin. Ev êg damezrenêrê vê dewletê Mîr Ebûlfeteh ji Kurdê Şahdincan bû. Şahdincan di ev jî wek êlekê ye. Şahdincan di sala 1991 de me got çêbû. Evî mîrekî, mîrî Ebûlfeteh 20 sala hukum ev dewlet hukum kir. Ev dewletek bi deng bû, bi nav û deng bû dewleta kurdî. Yanî çilo ma yanî gelekî ma meyana binerin çilo ev dewlet di nav wê hofka hanê di hofka dewletê dijmin dima na nizam çawa bû. Îzin maniya wê wateya wê serokê vê dewletê gelkî jîr bûn û zane bûn heta xwe di nav dijmina digirtin. Di wir de Firs dijmin bûn, Iraqê dijmin bûn, Selcuqî dijmin bûn û nizam kî dijmin bû. Dijminê wan pir bûn xwe di na Ev tê xuyakirin ku serokê vê dewletê jîr bûn, karîbûn xwe qebûl kirin bidin ji van dewletan re. 20 sala hukum kir Ebûlfeteh yê ewil êk damezrandin. Lê sala hezar û dehan de wefat kir. Ew çû, em ne kî bi dû wî dihat. Yê bi dû wî dihat jêr digo Ebûşok. Amine nav wana erebî tê heye. Misilmantî hebû, dewleta misilmana li dora wan bû, dewleta Ebbasî, evana di wir de rabûne. Navî piştî El Emîr Ebûlfeteh Ebû Şok hat. Ev leqeba wî, navê wî na Faris bû û jêr digotin Husameddîn jî. Yanî dibê leqeba wî belkî wilo be. Jêr digot Faris, jêr digot Husameddîn. Ev bi dû Emîr Ebûlfeteh dihat. Ev emîrê nû di orta wî û Tahir kurê Hilal de ev jî Kurd bû. Kurd tim dijminayî di nav wan de ne. Tahir kurê Hilal melekê Hesnewê, melekê Hesnewîna, te di ber çû derbas bû dewleta Hesnewê, ev melekê Hesnewîna bû, ew jî dewleta Kurdî ye. Di orta her du de Tahir û melekê Hesnewê dijminaya kevn hebû. Gelkî dijminê hevdû bûn, di hevdû nedihêrîn. Lê Tahir di hepsê de bû, ketibû hepsê de lê piştî ku ji hepsê derket çi fikirî got divê ez şerê Ebû Şok bikim. Ebû Şok dijminê min î kevn e, dijminê bav û kalê min e, divê ez wî tune bikim. Tahir hat artêşek çêkir, artêşek mezin da hev. û hinek xerîb jî kirin nav xwe de û êrîşî Ebû Şok kir. Bê bêbextî goz hatim. Ebû Şok mêrik karê xwe kiribû gelkî, cêşa xwe, artêşa xwe dabû ev karê xwe kiribû. Ebû Şok xwe li ber cêşa wî, artêşa wî negirt. Şer kirin lê zoriya Ebû Şok çû. Kî di wî şerî de Ebû Şok nehat kuştin, birayê wî hat kuştin. Birakê Ebû Şok di wî şerî de hat kuştin. Dijminayî bêtir gûrtir bû di nav wan de. Nema dev berdin, berê jî dev bernedan. Lê di vir de gelkî hengî ji hevdû kuştin, xelk ketin nav wan de, hinek ketin nav xwedî xêr ketin nav wan de, ew li hevdû anîn. Ew li hevdû Tahir kurê Hilal ew jî Hesnewê kurd e û Ebî Şok ew jî kurd e li hevdû anîn. Ew jî serokê dewleta Benî Enan bû. Li hevdû anîn, elaqatên wan xweş bûn, li hevdû rûniştin, yanî kêfa wan her du ciya jî hat got em nema şerê hevdû dikin. Lê xuyayê fitne di nav wan de çêbû, gelka fitne çê kurdî dê gelacî fitne di nav wan de çêbû, çûn hatin çêbû, di ji niv re dîsa pêwendiyên wan bi hevdû re xera bûn. Xera bûn li hevdû amin nedibûn xuyayê hinka fitne kir di nav wan de. Ji niv re jî Pêwendiyên wan xerab bûn, dijminaya hev kirin, dijminaya berê vegerandin. Çilo kirin? Ebî Şok îca vê neqlê got ez ji Tahir re nahêlim, ez ê êrîşî bikim. Ebû Şok cêşek mezin çêkir û êrîşek pir xurt bir ser Tahir, ser Hesnewiyan kişa. Ew dewleta wan û bajarê wan û erdan kiş vegirt. Kir bin destê xwe de. Hesnewî giş kirin bin destê xwe de. Kî ewro kir? Ebû Şok. Ebû Şokê dewleta Benî Enan. Di vir de dû re Elaeddîn hebû Kakewê. Ev mala Kakewê ana belkî em menê heleqak di çêkira. Ev jî Kurd in. Kurd in bi nav wan kunyan Kakewê ye. Elaeddîn Kakewê jî dî şer çêbû û li hevdû xistin ev jî timaya wî çêbû got ez ê ji herim çend beleda nema karin êrîşî bikin ez ê ji herim çend beleda bigirim ez ê ji xwe vegirim çend beleda û tevlî dewleta xwe bikin. Çû kûy de ev Elaeddîn Kakewê berê xwe da Deynûr. Deynûr jî bajarkî pir bi deng e li wan li wê navê ye. Karîbû têkra bin destê xwe. Deynûr vegirt kir bin destê xwe û ji wir jî çû Hemedan. Hemedan ew Hemedan vegeriya Hemedan çima ji dev ji Deynûr berda vegeriya Hemedan. Hemedan jî berê ew deng paytexta Mîdîyan ve Kurdê Mîdî bû. Di vir de çû Hemedanê dev ji Deynûr berda çima bihîst ku Şerefeddewle li Bexdadê ew jî melekekî mezin bû, mîrekî mezin bû. Şerefeddewle xê ne kurd bû. Şerefeddewle pir xurtir êrîşî wî bike, qebûl nake Deynûr bibe. Deynûr bajarekî genkî deng bû. Dibêjin sala 1029 de Xeznewiya Êrîşek mezin birin ser Deynûr. Êrîşek mezin birin ser Deynûr, ew Şerefeddewle jî ew jî bi wan re Deynûr kirin bin destê xwe de. Yanî gi derneketa ji Deynûr, ev ê Kurd ji Deynûr derneketa wê ew tev hêsîr bikirina. Deynûr vegirtin. Lê kî li pêşiya wan sekinî? Yekî Kurdî mêrxas Jêr dibêjin Ebûlfeteh kurê Ebî Şok. Kurê Ebî Şok Ebûlfeteh himber wan sekinî. Qebûl nekir û wî jî gelekî şer bi wan kir. Gelek hêsîr ji wan girtin, gelek ji wana jî kuştin, gi wana ser Deynûr vegerîne. Bi rastî pêr derket, hinekî vegerandin. Ev Xeznewî vegerandin. Sala 1039 de vegerandin û nebesilo jî bajarê Qirmisîn kire bin destê xwe. Qirmisîn ana navê yê Kermanşah e li Kurdistana Îranê ye. Bajarê ew jî bi navûdeng bû. Kir bin destê xwe de. Zoriya Xeznewiya bir, vegerandin ser welatê xwe. Bi mêrxasî, yana Xeznewî gelekî xurt bûn. Himber wan sekinî bi xurtayî. Lê di vir de ev kurê Ebeşok, kurê wî Ebûlfeteh got ez wilo jî nasekinim. Ez herim kelehekey li wê de navê keleha Bekora ye. Bekora got ez ê wê kelehê jî ji apê xwe bistînim. Kê hukm dikir ew keleh? Apê wî jê re digotin Muhelhil. Muhelhil ew keleh hukm dikir apê wî birê bavî ye. Ne got bera ji apê min re bi got zê ji apê xwe bistînim. Ey ji nav wan jî nexweş bû. Şert orta wî Muhelhil apê wî çêbû ew Ebûlfeteh karîbû apê xwe hêsîr bigire. Apê wî hêsîr ket destê wî de. Ne apê wî ket destê Ebû Şok ket destê apê xwe de. Efwan Ebû Şok Nikarîbû Muhelhil ket hêsîr ket destê Muhelhil de. Çawa kir bavê wî bavê Ebûlfeteh bavî Ebû Şok wîna got qebûl nakim kurê min berde ji birê xwe re got ji Muhelhil re got got kurê min berde çê nab tê hêsîr bike tu bernede ez qebûl nakim em şerê hevdû bikin. Wîna jî serê wî xist lo got ez layê te bernadim te çi dike bik. Temam. Çawa kir Ebû Şok? Cêşek, artêşek ji xwe re çêkir û hewara xwe bid bir Elaeddîn Kakewê. Elaeddîn Kakewê ew jî serokekî Kurda bû. Got were di hana min de vîna layê min hêsîr kiriye tirsim wî bikujî jî. Elaeddîn Kakewê di hana wî dihat. Di hana wî dihat û karîbû bikete Deynûr de, destê Xeznewiya de bû. Ket Deynûr de û kurê Ebîşok Serxab jê re digotin, ew jî artêşek efwan Serxab birayê Ebîşok artêşek anî û wî jî êrîşî Daqûqê kir. Daqûq ana dikeve Başûr û û Bareşî Kerkûkê, Qubleyê Kerkûkê dikeve, navê Daqûq e. Serxab êrîşî Daqûqê kir. Serxab kî ye? Birayê Ebî Şok e. Ew jî bi hana birayê xwe dihat Daqûqê, cem Kerkûkê 20 kîlometr di ortayê Kerkûkê de hene. Ew jî wîna ew Daqûq kir destê xwe de. Lê dîsa jî Ebû Şok ji ber wan nedikir der, êrîş dikirin van Xeznewiya, gelkî êrîş dikirin, dijminî xurt bûn, dewletek mezin çêkiribûn. Dîsa çawa kir, êrîşî wî dikirin. Xurt in, Xeznewî gelkî xurt bûn, dinya vegirtibûn. Ebû Şok çû dîsa hewara xwe bir Bexdadê û bi xwe çû Bexdadê hewara xwe bir ji wir. Yanî hana xwe bir cem kê? Bir Yekî Bexdadê hukum dikir navî Celaleddewle bû. Bexdadê jî hukum dikir. Celal erê Ebbasî bû bes wî jî hukum dikir. Celaleddewle ji Celaleddewle re got were dihana min wela ez nikarim vana. Celaleddewle got nexe min. Cê şindanê û vegeriya Helwanê vegeriya Helwanê û cêşa Bexdadê jî pê re. Karîbûn têkevin Helwanê. Alî wî kir van Xeznewiya. Lê bi muqabil wî jî Muhelhil dî givan qewetek mezin vî anî wê wî hilînin, Muhelhil birê Ebû Şok. Ew wî jî çû cem Elaeddewle, Elaeddewle ew jî Xeznewî ne, çû cem Elaeddewle, Elaeddewle Kurd hene Kakewê û Xeznewî jî hene. Çû cem Elaeddewle Yanî dibêjin belkî ev Selcoqî be. Hana xwe bir cem. Elaeddewle çi got cê re? Dî gi nikare ew Xeznewiya jî li hev xin wê şer herdu herdu jî dewletin mezin in. Gi li hevdu xin wê gelekî hevdu biêşînin. Ji Muhelhel re got yaxî ne we cem me. Wîna çû Bexdadê, tu çi her Bexdadê? Ya wê we li hev bînin, ya wê cêşkê bide te jî. Çêna bi cêşkê bide te û bide wî. Ya cêşê xwe vekişîne, wê we li hev werîne wê xweşiktir çêbibe. Got her Bexdadê ji bo tu giliyê xwe, tu giliyê xwe bi Celaleddewle re bike. Wek ê diçû çû giliyê xwe kir bi Celaleddewle, Ebû Şok. Ji min her got tu jî her cem Celaleddewle. Giliyê xwe pê bik ekîd ekîd wê we li hev bîne. Yanî wê wele wê çareserkê bîn. Lê maqûl e cêşa xwe bidite, cêşa xwe bidin û li hev dûxin. Nadite, a dayî wî nadite. Bes madem tê her îstîanê pê bike, tê xwe bavê ji bextê wî, wê we li hev bîne. Hema her cem Celaleddewle çêtir e. Û bilfiil jî çû cem Celaleddewle, Celaleddewle tedexul kir û her du jî li hevdu anîn. Her du birayê hevdu li hevdu anîn got ez ê çilo cêşa xwe bidim Ebû Şok û cêşkê bidim te û cêşa min li hevdu xi, çê nabe. A baş ew e, werin hûn ê li hevdu bên. Û karîbû bana wan li hev bîne, xurt bû. Di wê de de dîsa Ebû Şok û birayê xwe Muhelhil li hevdu hatin. Celaleddewle ew hevdu anî lê Deynûr ji destê wan derket. Destê her du bira derket. Piştî silhê Deynûr ji wan stend Xeznewiya got Deynûr ji we re nabe va bajarekî muhim û divê bin destê min de be. Qîma xwe anîn nikarim pê. Ebû Şok di vir de rûnenişt. Got ez herim kelehek heye ez herim têxim destê xwe. Keleha Bêzarşah. Bêzarşah nêzîkî Şarezûrê ye. Şarezûrê de ye. Şarezûrê jî ew berriyeke bakurê Silêmaniyê ye dikeve. Çû Şarezûrê got ez ê keleha Bêzarşah ez ê têxim bin destê xwe. Kî qebûl bike kî qebûl neke. Çû kelehê, xuyayê mîrê di kelehê di qewetayê negihî berxwedanê bike. Ji navî Ebûlqasim Îyad bû. Ebûlqasim goya xê ez ê ter selh bikim. Em şerê hevdû nakin. Wê hevdû biêşandana. Got bes şertekî min heye. Tê Ebûlfeteh ketibû hepsê de. Tê Ebûlfeteh ji hepsê berde. Tê bihêle Ebûlfeteh Bi wasite bi cem te bi cem kê Ebûlfeteh divê ji hepsê derkeve. Wafeqandin, li hevdu hatin ser vî esasî. Ebûlfeteh li kûyî de di hepsê de bû, cem Muhelhil di hepsê de bû. Got hûn ê derxin, hûn ê Ebûlfeteh derxin wê çaxê ez em ê silhekê çêkin. Bera keleh yanî dikarit dibê kelehê neyê keleh em ê bibin yek teqrîben. Di vir de Muhelhel, Ebûlfetah destê Muhelhel de bû. Ebûlfetah kurê Ebû Şok e. Destê Muhelhel de bû, êsîr bû. Lê Muhelhel ji xwediyê kelehê re got ku ê me ez wî bernadim. Ez Ebûlfetah ti carî ji hepsê dernakim. Bele yê wê bibe bele li min. Hema bera di hepsê de be. Ne hewcê keleha te yê. Di vir de Ebû Şok çi kir? Kurê wî berneda. Rabû artêşek çêkir. û êrîşî Samxan kir. Samxan jî di di dewleta Muhelhil de ye, bajarekî ew jî bi deng e, bi nav û deng e. Êrîş kir, êrîşî Samxan kir û hemû dewleta Muhelhil êrîş kir. Dewlet giş êrîşî dewletê gişî kir got ez Muhelhil vê erdê nahêlim. Lê çawa di vir de wê hevdu gelkî bêşan dane. Her du jî xurt bûn. Dîsa xwedî xêr ketin nav wan de her du bira li hevdu anîn. Silh bûn. Di vir de silhbûna wan de li hev hatin qeweta wan pir çêbû. Her du berê xwe bidin ku xurt in wê karibin tiştekî bikin. A ji wan re gotin xwedê re a çi bela wey hûn her du li hevdu dixin. Ya ji te re ya ji birê te re yê wey ya ji birê te re jî ya te yî û ji te re jî yê te yî. Werin li hevdu werin yaxê. We hevdu talan kir û hevdu kuşt çênabû ro. Xwedî xêr e ew silh kirin. Di vê demê di vê silhê de salarekî Selcoqî dîg hevdu li hevdu hatin li wî bi wî nexweş bû. Navî Îbrahîm Yenal bû. Îbrahîm Yenal birayê Siltanê Selcoqiya Tuxril bû. Tuxrilê Selcoqî birayê wî bû Îbrahîm Yenal ew jî hakim bû li ser mintîqakê. Got ez ê êrîşî Deynûr bikim, ez ê ji destê gişa derxim. Ne Xeznewî û ne ne Muhellil û ne Ebûlfeteh. Hingî Deynûr muhim bû. Îbrahîm Yenal ev ê Selcoqî. Selcoqî Tirk in, Tirkoman in, Tirk in bi şekil. Êrîşa xwe bir Deynûr û karîbû têkira bin destê xwe. Ne Deynûr tenê, Ev bira hingî şerê hevdû kiribûn, şerê Xeznewiya kiribûn, şerê nîza kê kiribûn, hinkî qeweta wan nema ku berê bû. Deynûr ji wan stendin û Qermisîn jî stendin. Kermanşah, berê ereba jê digot Qermisîn. Kermanşah jî stendin. Her du bajarê giring. Bê van her du bajara dewleta Muhellel û Ebî Şok qîmetê wê dadikeve. Nema ew xurtbûnayê heye. Ebû Şok piştî kete Qermisînê Kermanşah û Deynûr, Ebû Şok ma neçar ma gi vekişê her Helwanê dîsa cê paytexta xwe. Ew tiştana giş destê xwe berdan. Nikare bi Selcuqiya. Selcuqî dinya vegirtibûn. Selcuqî gelekî xurt bûn. Dev ji erdê xwe gişî berda çû ket Helwanê li Helwanê hesilî. Di wir de asê bû. Di Helwanê de jî nedebirî. Dan dû. Selcuqiya dan dû. Dî ku wê li Helwanê de wê hêsîr bikin, baz da çû ku çû keleha Sêrwanê. Ew û zarokê xwe û malbata xwe giş çûn ketin keleha Sêrwanê. Got vê de kelehê em karin belkî li ber xwe bidin. Li wir li keleha Sêrwanê şan ji birê xwe Muhelhel re got yaxî wer di hana min de werina werina bi şerê vana bikin ev vana tişt me re nahişt. Got wer em ê her du em ê berevaniya welatê xwe bikin. Di vir de hîn wilo hevdu dirin distînê Ebûlfeteh di hepsê de mir. Ev Ebûlfeteh di hepsê de mir. Li ji ber xwestina Ebû Şok yani ku were me lê hev kin û Ebûlfeteh jî mir, Muhelhel artêşek çêkir û êrîşî bajarekî nêzîkî Deynûr wan kir, navî Bendînîcîn, Bendînîcîn. Ev jî bajarekî li wan derayê. Di sala 1046 a de lê 1046 a de Ebî Şok wefat kir. Di kuy de wefat kir, di keleha Şêrwanê de wefat kir. Di vê gijgijiyê de, di vê şerî de, di vê taftafê de, di vê talaniyê de mirina Ebû Şok gelkî zehmet bû. Muhelhel tenê ma hember dijmina li wê rastê. Ebû Şok me got sala 1046 a de wefat kir. Kî wê têkeve dewsa wî? Gelek lawk wî hebû jê re digot Se'd. Se'd jî pir baş jîr bû lê neket dewsa wî. Çima apê wî wek dibêjin xiyanet pê re kir. Got ez îmareta mîrnişîniya bavê te nadim te. Ez ê tevlî xwe bikim tu nexercê bibi emîr. A di vir de mişkile çêbû. Muhelhel çi kir? Muhelhel bajarê Ebîşok û dewleta wî gişkind bin destê xwe de û berra Se'ed de. Û Se'ed ji vir her ya rûnê xweş ademî rûnê. Tu rûnenê şixulkî min bi te heye. Şixulkî min bi te re heye. Ez an bêjim çilo teserrufê bi te re bikim. Yanî karî bikuje. Rabû Se'ed jî qebûl nekir. Got mîrnişîna bavê min e, tu çima ji distînî û tu apê min e, tu çilo tê têxî bin destê xwe. Ez jî wek te me. Ev mîrasa bavê min e. Got na. Se'ed mecbûr bû çû cem Îbrahîm Yenal ê Selcoqî, giliyê xwe pê kir. Got ya xî eva zir zalimek e bavê min. Efwan apê min. Got wer dihana min de mîrnişîniya min jê bistî. Ji Muhelhel apê min bistî. Wê çaxê Îbrahîm Yenal dest me got destê xwe danîbû ser Kermenşah Qermisîn. Kî kiribû walî ser Qermisîn? Bedr el Hesnoî yek ji mala Hesnewê kiribû serokê waliyê Qermisîn navî Bedr bû. Muhelhel dîg wê dihana ev Bedr wê dihana Se'ed dibê. Muhelhel artêşa xwe bire ser Bedr. Êrîşî Bedr kir. Kermeşa di sala 1047 de û karîbû Qirmisîn ew Kermeşa karîbû ji Bedr bistîne. Ha destê xwe danî ser Kermeşa jî. Eva gerek Se'ed riba. Îmarata bavî wî bû. Ew jî stend. Muhelhil Newle tenê jî Îbrahîm Yenal cêşek çêkiribû artêşek gibê dihana Se'ed de. Êrîşî Îbrahîm Yenal jî kir. Ket çav xwe de êrîşî wî jî kir. Îbrahîm Yenal ji ber reviya. Zoriya Îbrahîm Yenal bir. Ji ber artêşa Muhelhil ew jî reviya. Yenal çawa kir? Got wilo çênabe, çû ji ber reviya çû bajarê xwe, cêşek wî jî artêşek da hev, artêşek mezin ji Xeznewiya, ji Xeznewiya da hev û qiyada wê kir destê kê de, kir destê Se'd kurê Ebî Şok. Got aşte artêş û di her şerê apê xwe. Mîrnişîniya bavê te ji te stendiye. Yanî wek ew berra hev dan ki Se'd jî bistîne wê di bin çengê Îbrahîm Yenal de be û gi neştîne xwe bi xwe hev di bikujin kê kê kuşt ji wî re ne mişkile ye. Se'd berê xwe da Helwan got ez ê herim ez ê mîrnişîniya bavê xwe bistînim. Helwan karibû têk ra destê xwe. Dîsa Muhelhil jê stand Helwan. Dîsa Muhelhil kir dest ji xwe binerin çawa şerê Kurda xwe bi xwe û çawa xelkê ew ber re hev dan. Goşta artêş û apê apê xwe her wan bo hevdu bikujin. Dîsa Muhelhil jê stand Kermenşah ji Se'ed stand. Di vir de Se'ed hêsîr hat girtin. Kê ew girt? Serxab, nema got Serxab birayê Ebîşok bû. Serxab Se'd girt. Yanî biracê xwe girt. Se'd girt. Lê Serxab salarekî artêşa wî hebû, qaidekî artêşa wî jê re digot Ebûl Esker. Ebûl Esker Serekê artêşa Serxab bû û kurê wî bû bi nefs el-weqt. Layê wî bû. Layê bû serokê artêşa wî bû. Lê bavê xwe re xayîn ket. Ha ji xwe re binere çawa bavê xwe re xayîn ket û êrîşî bavê xwe kir, hêsîr kir û teslîmê Îbrahîm Yenal kir. Ha va jî ji ecêba ye. Kes bavê xwe digire û teslîmî dijmina dike. Evî Ebûl Esker kurê Serxab, Serxab jî me got birayê Ebû Şok bû, bavê xwe girt, Serxab girt û teslîmî Îbrahîm Yenal kir. Îbrahîm Yenal jî çi a kir, nemerdî nekir, Serxab girt û her du çavî derxistin. Wek dibê semela eyney. Her du çavê Serxab derxistin, wek kêrî tişkî nema bê. Û Se'ed ji hepsê derxist û çû dîsa Helwan kir bin destê xwe. Muhelhel jî baz da çû cem Siltanê Selcuqiya Toxril gû bihemîne. Lê lê Muhelhel Siltan nikarî wî bihemîne, hêsîr ket destê Se'ed de. Apê wî ket destê biracê xwe de lê Se'ed ew berda. Kê tedexul kir wasita çêkir jê re? Toxril, Siltanê Selcuqiya hat cem got wîna berd. Got va dostê min wîna berd. Pişt re Bedir kurê Muhelhil êrîş kir Se'd. Êrîş kir Se'd. Se'd wek me got Se'd girt kir bin destê xwe de û wî kuşt. Sala 1055 wî kuşt, li vê de dewleta Ennazî dawiya wê hat û bi vî awî hemû guhdar xwejevîst, bînerên xweşevîst em giyan dawiya vê xelekê ta xelekeke di û mîrnişînekî dîtir di xêr û xweşê de bimînin.